درۆژێکە وەکە ئیرۆدا چار لە هەنگ و پەکڕەوانên پێشمەرگەیەن ڕۆژ ji navma barkirin. Giyanê xwe yê pak kirine qurbanî diber gelê xwe yê Kurd û Kurdistanê de û rênedan dujmin û hovên serdemê sînorê Kurdistanê derbas bikin û armancê xwe bicîbînin. Di 20 meha 2014 de her yek ji Raed Yusuf Abdullah Nebî, Neqîb Muherrem İlyas ku bi sirhildan dihat naskirin. Pêşmerge Cemîl Hüseyn Ehmed, Segvan Ehmed Alî li bereya Ammar Beg lê Herêma Kurdistanê di şerê rûbirûbûna Daişa terorîst de û berevaniyê di ber xaka Kurdistana pîroz de şehîd bûn. Ji destpêka damezrandina pêşmergeyên leşkerê roj hewlên Daişa terorîst ji bo dagîrkirina xaka Herêma Kurdistanê bi dehan ji pêşmerge û fermandeyên leşkerê roj şehîd bûn. Hîn jî di parastina xaka Kurdistanê û sînoreyê wê de berdewam in. Hêzên pêşmergeyên leşkerê roj ser bi Encumena Niştimaniya Kurdî li Sûriyê NHKC vene ji destpêka damezrandinê ve sala 2012 bi dehan şehîd û birîndar di ber parastina xaka Kurdistanê û gelê Kurd de şehîd bûne û dastanên dîrokî di şerê rûbirûbûna rêxistina Daişa terorîst de tomar kirine. We ve çend salin çaveriya vegerê bo Rojavayê Kurdistanê dikin da ku welat û gelê xwe biparêzin.